Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê Şaredariya bajarê Qamişlo ji bo pêşwazîkirina werzê baranê dest bi karên paqijkirina devikên baranê kiriye nexasim ku gelek rê hene dema ku baran tê Av lê kom dibe û gelek pirsgirêk jî çê dibe. Ji bo ku em bêhtir karên wan bişopînin, niha bi riya telîfonê birêz Serdar Elî Hisên ji Rêveberiya Ofîsa Serfa Sehî ya Şaredariya Bajarê Qamişlo tevlî bernameya me dibe. Roj baş birêz Serdar. Roj baş ereb ser ser cava. Gelek spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa karê tîmê we bikin yên ku niha li kolanên bajarê Qamişlo devikên baranê paqij dikin. Destpêkê em nas bikin ev devik çima têne girtin birêz Serdar? Roja wî bi xêr hûn û milet tevdê ev ana Tê girtin ji gemarê ji axê yanî min beledek zîrayê û vê hafizna hatine berî di malê. Em mala digirin em malê ê mûsimî deha mala em zêde dikin. Tacîla wana şer'ê reîsî kamil û fer. Belê. Niha te dengê te qut dibe rastî. Dengê te qut dibe. Birêz Serdar te anî ziman ku ji ber erda me zîraî derdora me vekirî gelek gemar çêdibin. Ev devik têne girtin? Belê. Niha baş e. Karê we we ji kengî dest pê kiriye karê vekirina van devikan? Ji berî dima hade me eqd bi deha mala çê kiriye eqûdê mûsimî ji berî dima hade me şer'ê reîsî xelas kirine û ana di fer'iyata em şer'ê fer'î şixulin û cê lazim yanî ewel bar hat mesela em derdikevin digerin şer'a ka kîjan paqij nebûyî me re kîjan teslîk jê divê cihazê teslîkê em çûn wê nuqtê me ew jî bi paqij kir ji navro me selikand. Aha. Hûn bi awayekî meydanî hewl didin nas bikin bê kîjan kolan jêr tê xwestin ew devik bêne vekirin yan berê hûn plana xwe datînin bê hûn ê kîjan kolan devikên baranê lê paqij bikin. Te anî ziman ku destpêkê we bi ê reîsî dest pê kir. Lê we çawa kîjan kolan yan hûn hemû kolanan didin li ber çavên xwe ku bêne paqijkirin? Devikên wan. Ne giştik kamil, bajar kamil em paqij dikin û îsal jî dor teqrîben zêdî 200 foyê meterî me çêkirin li bajarê Qamişlo. Deqa. Ew cê av sekinîn. Belê belê. Mesela li Qenat Swês, li Enteriyê, li Qudûrmek, li Xerbî, li Kornîş ev giş foyê meterî dor 200 foyê meterî me çêkirin cêk av li wan disekinîn. Belê. Baş e niha Aliyên ku bi dawî bûne ev kar ji bajarê Qamişlo kîjan alî jê bi dawî bûne ev kar? Ê çi ê fawetê me qedî ê me ne çêkirin yanî. Belê ê ku hatine paqijkirin. Ya ê paqijkirin ji dewara Yusuf Şehîd Yusuf Gulo hatî paqijkirin heta şar'a Aşê Bûzê. Belê. Evaya aliyê aliyê xerbî û li aliyê şerqî riyê am pişma xelas kirine dora muwaselata sînaa kamil me ezilandî û anaka em di aliyê Qudûr beg de ne. Baş e. Yanî weşatê me di Qudûr beg de kar dikin. Belê. Û weşatê me di medersa de kar dikin medersê evê evê Nasînê ya yê Şehbayê. Belê. Ew jî fawayê wa metarî ma fawayê metarî hewşê wa di medersa de dûr jî di kar dikin yanî. Belê. Yê nih ku we danîne di sid few hene. Teqrîban fewî ye. Ha ji kîjan cureyê fewhayî ev ê di sidê ku we danîne? Me li Qena Swês danîne, li Enteriyê me danîne, li Zeytûniyê, li Kornîş me danîne, li Hara Xerbî me danîne. Yanî çi cêk lazim bi te dî eva ya tensîq bi komînê re, lijna xedenî, ka av kut av kut sekine bi komî komî geriyan par. Belê. Ê lijna xedenî av kut sekine. Me danîn û fowan meterê hebûn şikestî bûn. Ew jî dor 300 xeta me çêkir. 300 xetê foyê meterî. Me dor 135 heba danînê. Yanî ev jî şikestî bûn xetê wan a. Belê. Baş e niha karê. Paqijkirina van devikan yan danîna wan jî çawa çêdibe? Nêzî çend karmend henin kar dikin li ser vî karê han û çi aliyat hûn kar tînin di di vî karî de? Karê paqijkirinê teqrîben dor 14 emala ye. 14 emal? 14 emal in, cakek mer'î cak û terektor e. Belê. Û her her yanî werşak heft hebin muraqibek ser ware ye. Belê. Kar dikin şare bi şare yanî paqij dikin fewhatê xwe û wextê paqij dikin jî sîx ware ye. Belê. Ji ber fewhe fewhe kuh tê de ye. Ji bo ew heriya din rê kuhê dijî paqij kin. Belê. Û em ji war dibêjin yanî çi ê xeta tune bin. Ê gi li bor nemeşiyan û ê el bidin me ji bo em serê bişînin gi paqij dikin, serê dora dir paqij dikin. Belê. Niha ev karê han her nêzî werzê baranê her em bêjin serê zivistanî hûn dikin yan jî her ku bê xwestin her heyamekê çend meh hûn vî karî dikin? Yanî ê menî ê tezîlê eqûdê ê mûsimî em dihatînin ser şeş meha. Teban ji berî du meha dima anîne. Evana haziriyê çile dikin û ji xeyrî wêna jî emalê me hene dor çar pênc emalê ê wera em sebetin ew ku lazim be em dibin yanî. Yanî anika seyara bişixulin xetek reîsî de bi tezîl jî rêgarê bi xwe bivê em dibin me em cî di boşê diştexilin û ser xeta reîsî jî diezîbînin rêgara reîsî. Belê. Baş e, niha hûn rastî çi zehmetiyan tên di karên xwe bi giştî birêz Serdar? Bi xwedê biçikê aliyat lo kem bûne, teebîne û îcmar belediyê a nika sê seyarê me di kar de ne ê Helezon û seyarê yek di kar de ye û a dî ji me re ca dikin bo serê çile yanî û GBT me Siyanê am jêr çêkirin û bagra me jî war teslîhê de yê ji bo çile, hazirî xwe ji çile dikin yanî. Belê. Jimara aliyatên we kêm in hindik in têra we dikin di wî karê bajêr de? Na. Yanî aliyatê me di bajarê Qamşo tenê de baya û wê besî me vana yanî. Yanî kêmayîn me hene ne mesela bajarê Qamşo tenê yanî Amûdê yê, Til Marûfê, Tirbespiyê yê. Belê. Ê belediyê dora Qamişlo, tabii belediyê dora Qamişlo û tabiê Qamişlo yanî wek Kîmo, Tenûrî ê Tirbespiyê me derdikeve, Tilmarûf derkeve, Amûdê derdikeve. Yanî ewana piçikî em tê de kêmayî dikeve karê me yê bajar de. Belê. Hûn daxwaz nakin ji bo zêdekirina jimara aliyata, zêdekirina jimara karmenda? Berê me aneka kitab rifandî belediyê ji me got kitab ji me re bînin û heta muwasefatê seyara ku bixwazin ji me xwestin yanî. Belê baş. Me got seyara em dixwazin ku ji me re bînin me yanî Mitsubîşî be ew Isuzu be ku ji me re bînin gerek ana ji me re ji niha heya çendakî dî me re kî bibîn yanî bibe çar seyarê me yê Helezon. Belê. Ji bo ku karê bajar xweşikayî birêve bibin. Li gorî plana we wê kengî ev kar bi dawî bibe yê ku niha we dest pê kirine di kolanên fir'î yên bajêr? Di teqrîben şulê mehkê wê xelas bî yanî dor teqrîben 3000 metreyî me paqij kirine êdî 3000 a va her du meha jî. Baş e. Ji bo em bêjin başkirina rewşa serfa sihî li bajêr bi giştî çi projeyên we henin birêz Serdar wek şaredariya bajarê Qamişlo? Yanî Bo paqijiyê xwe gewa em derdikevin xetek reîs yan dirin malkê yanî em ji war dibêjin ji ê harê re ji milet re tevî me kom dibin harê de. Mesela varê garê we meselen gemar tê derdikeve kîz tê derdikevin yanî hayê we ji malê we hebe. Yanî îro roj yanî di hefteya çû de me 130 mal bi xandî vekirîne. Ê 130 malê te bixîn tu wê gemara hanê çenk te kelsa xesara otomatîk be, tu gemar be, kî be, tu keve tu keve xeta reîsî be. Belê. Bang em ji milet re dibêjin malê xwe biqate bin, wextê tu mala xwe biqate bin xeta reîsî jî nayê girtin yanî. Belê, mal û kolan jî. E. Belê. Baş e. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêji birêz Serdar yan xalek min nepirsî kerem bike. Ne wala yani tiştek tune saxiya ew bes em dixwazin wilo yani dengê me çûba milet yani ew li paqijiya hara xwe mala xwe fawaha xwe meterî devê deriyê xwe meselen gelek hene xwediyê dikana kertona li ser fawaha meterî şewitînin ew gema dikeve fawaha meterî de. Gelek hineke malê dixin ku wê meterî de. Yanî gi milet jî piştî mal alîkar ba ji wî alî de. Belê. Û paqijiya malê xwe yanî gi mal xitimî ji bayê dix a reîsî jî. Belê. Paqijî wilo heba ya wê gelek baş baye. Gelek spas ji bo te dê dawiyê tu bixwaz tişkî bêjik ferma. Saxiya te, saxiya te, saxiya Gelek we. spas ji bo te birêz Serdar Elî Hisên ji Rêveberiya Ofîsa Sirfa Sihî ya Şaredariya Bajarê Qamişlo bi riya telîfonê tu bi me re bû gelek spas ji bo te.